Prensîpa 21 azadiya di formê de divê em ji bo ragihandina peyama mizgînê re û rêbazan çûr bi çûr bi kar bînin. Lê divê em tu carê tawîzê nedin prensîpên Încîlê. Ev prensîp ji beşên berê yên mizgîniyê di nameya yekem a Pawlosê şandiyan de ji Korintî re derdikefe holê û ev beş bi azadiya ku wî di mijarên darayî de bi kar anî ve giradayî bûn. Her çend ew ji hêla Încîlê ve azad bû ku piştgiriya madî bike, ji wî di destpêkê de ev maf bi van pûtperestan an ji van zarokên bawermend di baweriya wan de bi kar neanî. Wî ev yek ji wan nedixwest, çimkî wî dixwest ku ew rastiya ku mizginiyekî belaş Em fehm bikin, lê li vir sepandinek ber fihretir a tegeha azadiyê di şiklekî de heye û em wê di yek Korintiyans neh, 19 heta 23 de dibînin, em gotinên Pawlos dixwînin, Çimkî ez ji her tiştî azad bûm, min xwe kir xulamê hemûan, ez hê zêde bi ser kefim. Bi xatirê te ev yek ji wan sedeman ê ku her çiqas mafê wî hebe ji tu mûçê û berdel ji wan wernagire. Wî dixwest ku bêtir mirov bi Mesîh ve bibin û mizgîniya mizgîniyê fehm bikin. Ji ber vê yekê ez wek Jîhû bûm Jîhû, da ku ez Jîhû û yên ku di min şerîetê de ne qezenc bikim, mîna ku ez di bin şerîetê de me, da ku yên di bin şerîetê de ne qezenc bikim. Bi gotinekî din ew behsa jîvaka Jîhûwan dike ku hewl bide peyama Mesîh bide. Mînakek eşkere dibe dema ku Tîmotayo di rêwîtîka xwe ya duyemîn a mîsyoneriyê de bi wî re bû. Bavê Tîmotayo Yewnaniyeke pûtperest û diya wî Jîhû bû. Lê ji ber ku di wî de para pûtperest hebû, Tîmotayo sinet nebû. Lê ew dişûn serdana civatên Cihûwan, Pawlos Tîmotayo sinet kir, lê em dizanin ku Pawlos ku bi sinetbûn di derbarê têkiliya mirov bi Mesîh re ne tiştik e, lê ji bo ku ji hesasiyet û qeyranan dûr bixe, wî Tîmotayo sinet kir da ku ti pirs dimekevin û da ku em karibin mizgîniya Mesîh ragihînin. Ev yek mînakek e lê di derbarê miletan û yên bi şîret di mîna ku bê qanîn û temam e. Her çend ez ne bi şerîeta Xwedê me lê ez xulamê şerîeta Mesîh im ku ew zagona evînê yê ku her tiştî digire ser xwe ji bo rakirina yên bê şerîet Tê wetaya ku ez ê di şeklê xwe de azadiya min hebe û şewaz heta ku ez bi peyama xwe bigihînim miletan. Ez ê tu carî ji peyama mizgîniyê tawîz nekim, lê ez ê di formê de bimînim heya ku ez navê xwe bi dest nexim. Ez ji bo qelsan bûm qelsiyek, ji bo qelsan qezenc bikim. Ez ji her kesî re bûm her tişt, da ku ez mirovên hewcedar xilas bikim. Em fehm dikin ku Jiliwos qet ji rastiyê tawîz nedaye. Em ne li ser tawîzdadana ji rastiyê, ne li ser kirina tiştên ku di dijî peyva Xwedê diaxive. Tişta ku ew li vir dipeyive rêbazan ji rêbaza ragihandîna mizgîniya mizgîniya Mesîh e ji bo jîvakên cihê yan jîhû û miletan. Ev dibe sedem ku em tiştên mutliq û yên mutliq bidin ber hev. Ev tegeh ji aliyê Doktor Francis Schaeffer va di pirtûka xwe ya di sernavê Dêra di Davîva Sedsala Bîstan de tê gotin, Mutliq çi ne? Dema ku em behsa mutliqan dikin, em qala wan kar û xebatan dikin ku divê tu carî neguherin. Di pergala Xwedê de ev tişt divê tu carî neguhirin. Mînaka yek ji mutliqan de asta pratîkî de di nameya ji Îbraniyên re beşa dehan de heye û em ji hev hay ji xwe hebin ku evînê û karên qenc çêkin. Hev dîtina me ya bi hev re wek adata hinek kesan e, di asta pratîkî de mijarekî mutliqa din. Weke bawermend divê em tu carî dev ji hatina hev bernedin. Belê hevdu teşwîq bikin, tevgerên bikirhatî. Ger em hevdu şîret nekin em emrê mizginiyê dişkînin û bê bêtir her ku hûn dibînin ku roj nêzîk dibe. Em zanin ku tu der di peyva pîroz de nabêje ku em li ku derê bidin bistînin an cesaretê bidin hev. Em dem û frenkansa vê yekê diyar nakin, li vir azadî heye, ev azadî di formê de ye, ev jî ne mutliqan dide me. Îcar ew çi ye? Ev lêgên ji bo form, rêbaz û vê zazkirinên ku divê werin guhêstin da ku kar û rêwezên dawîn yên di nav nivîsara pîroz de bi dest bixin derbas dibe. Bi gotinekî din divê em formên ku bikarbînin di çarçovaya çanda xwe di herî baş mizgînî bidin an jî hevdu teşwîq bikin, bi kar bînin. Taybetî pir giring e. Em mutleqan fam dikin û ew ji yên nemutleq çawa cuda bidin. Ya ku li vir pir girîng e ev e ku di xebera Xwedê de li tu devekî ji me re rêberiya tam li ser mijarên ne mutleq nayê dayîn. Ji bo wî Ji ber ku eger Xwedê ji bo form û sêwazê rewerzên teqez bidaya em ê di nav Orşelîmê de di gudêra yekem lê çêbû an jî di nav Rojhelata Navîn di girtî bimaya. Lê ji ber ku em di navbera mutleqan û ne mutleqan de ji hev cuda dikin, ji ber ku Ruhê Pîroz bi xwe wan ferq dike. Em Xwedê azadiya formê ne ku em mutleqan di nav peyva Xwedê de bi cih bînin û bişopînin. Fikra di tabloyekê de kurt e, ji aliyekê ve mutliqan me hene tiştên ku divê ducarî neguhêrin, ji aliyê din ve me yên ne mutliq hene tiştên ku divê werin guhêrtin. Absolutes peywerîn ku ji hêla Xwedê ya hatine danîn û divê ji bawermenda tu carî neguhire. Lê ji me re formete ku em van karan bi kar bînin nayê dayîn. Li vir Xwedê bi rengekî xweşik azadiyê da me ku em mizgîniyê bigihînin dawiya dinyayê, ji ber ku bi azadiya formê re mijar di nav her çandî de bigere, ji çû ji necihanî an li her devekê li her rûyê erdê. Piştî wê prensîp ji peywan re têne çêkirin û hemî lêkolînên me li ser prensîpên jiyana me ne. Çi prensîp ji karên bêkêmasiyên di nav peyva pîroz de derdikevin? Di heman demê de azadiya me jî heye ku bi tenê tê watayê şekil û vêzazkirinê. Kurt ev e ku dema ku em mutliq bihebin, em xwedayê rastî yên ku ji tiştên cîhenreng derbas dibin û ew jî ti carî neguhirin û ew li ber deverê cîhanê bikerin. Lê ji aliyê din ve jî rêbezên ragihandîn çandî hene ku em ji her kesî re bibin her tişt da ku di her rewşê de em gel rizgar bikin. Kurteya ramana ku li vir ji hêla pastor Jane Getz hatiye pêşkeşkirin, azadî bi form prensîpa mizgîniyê ya ku bo hemiyan dihate ku em mizgîniyê ragihînin û peyva Xwedê di nav her çandekê li cîhanê û di her wextê dîrokê de hîn bikin. Xwedê di peyva pîroz de peyamekî ezmanî ya sebitî û neguhrdar da me û wî ji azadî ma ku em wê bê şewê û rêbazandin cîhereng ragihînîn. Ev e ya ku peyama Xwedê taybet û têkilîdar dike ji ber ku ew ji bo çandên cuda derbas dibe, ev vê tînê ser pirsa fikirin û sipandinê. Di nav bawermendan de çi diqewîmî dema ku em cudahiyekî zelal naxin navbera peyama mizgîniyê ya ku ji bo jihereng derbas dibe, çand û rêbazên ku ji bo gihandina vê peyamê di nav çandên cuda de têne bikaranîn. Rastiya meseleyê ev e ku hege em her tiştî wekî mutliq bidin nasîn, di wî sabe ku em erebiyê bidin ber bespê, tiştê ku diqewîmî ew e ku em formekî an rêbezekî ku yek carî ji me re xebitiye ji bo ragihandîna mizgîniyê digirin peyam û em ê wê mutliq dikin. Lê dema ku bal li ser formê be ev meseleyeke ne mutliq vediguherê meseleyeke mutliq e. Ev xizmeta afirîner û nûjên a Ruhê Pîroz asteng dike, bêguman farma ku hûn hildibijêrin divê lîhevatî û birêtkûpek bê ku hûn bigihêjin mîsyona ku di peyva pîroz de hatî destnîşankirin. Lê rastî ev e ku dema ku em di nav formekê diyarkirî de girtî bin û em guhestîna wê red dikin, ya ku diqewîme ev e ku em xebata Ruhê Pîroz sînordar dikin da ku her tişt ji ber kes. kesî re bin, da ku bi her awayî bin mirovan xilas bikin. Felsefeya Pawlos di wezaretê de ev bû, Doktor Francis Schaeffer di pirtûka xwe ya bi navê Dêra Dawiya sedsala bîstemîn de di ev gotin wiha got, Dema ku bawermend ferqa tiştên ku qet nayên guhertin û yên ku divê werin guhertin ji hev cuda dikin, dîsa jî ew red dikin ku di qadên ku divê guhertin tê çêbibin de biguhûrin. Ji bo ku bêtir bi bandor bin ew bi tenê fîzîkî û sûcdar Hêl dibêjin, ji ber ku wan tiştek ku ne mutliq kir tiştek mutliq û ber vajîye vê yekê ku di xebata Ruhê Pîroz sînordar bike. Sedema ku em vê yekê dikin ne tenê nezanîn e. Erê ew encama nezaniyê ye, lê sedemek din a ku em vê yekê dikin ev e ku ew me bêbawer dike. Em fêr dibin ku bi vî rengî tiştekî bikin û em guhartinê red dikin ji ber ku guhertin dema hestek bêbawer bike. Û Xwedê ji me re dibêje ku hege em di Mesîh de gihîştî bin, em ê nehêlin ku ew bêbawerî bibe sedem ku em biryarên ku li derveyî daxwaza Xwedê ne bidin. Li vir prensîp ev e ku divê em rê û rabezên Çûr bi çûr bi kar bînin da ku peyama mizgînê ragihînin, lê divê em di derheqê prensîpên Încîlê de ti carî tawîzê nedin.